Yekîtiya Xwendevan û Ciwanên Demokratî Kurdistan Rojava bi hemahengî li gel Ofîsa Rojhilatê Qamişloyê ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya li bajarê Qamişloyê Rojavayê Kurdistanê sê xule bi dawî anîn. Em xerîca 45 silav dikin, 45 silav e ê dewra tê temrîdê, meelima din îsafa tê ewelî weka derziya sîroma heta xiyata wê çawa wê karibin vî karî rabin. Spasiya mamosta Mehmûd dikim bavê Azad ser vê Chicago dama. Înşallah em îstimrar bikin vê çira xwe. Dewre vekirî ji bo ku fêdê jê bikin. Ji bo heger diriya zarokên xwe de, ji bo diriya ilmê xwe de çira xwe tiştê ji miletê me bibe. Înşallah em ê alîkariyê war bikin. Ji bilî xuleya perstdarî Yekîtiya Xwendevanan xuleke zimanê îngilîzî û keretê jî vekiribû ku tê de hejmarek şagirt amade bûn. Me dewra zimanê îngilîzî me li vê navendê da navenda Îttîhad Telebê û saeta wekî xweş bû gelek alîkarî bi me re kirin. Wekî me salî me nû bêhên îngilîzî me teba kirin ji bo şagirtê me bêhtir fêrî zimanê îngilîzî bibin. Spasiya Mekteba Îttîhad Telebê dikin û Mekteba Partî Demokratî Kurdistanî Sûriya û taybet spasiya Doktor Mehmûd dikin ku meelima dewra dewra tembûr temrîdê pişt ku ku siba pêşmergê me ku birîndar em herin em amade bin em bielcênin em her em her roj em amade bin ku me alîkariya miletê xwe bikin. Di dawiya xwe lê de û di ahengekê de Bawername li ser zêdetirî 50 şagirtan hat belavkirin. Her wiha di wê ahengê de hejmarek ji stran û dîlan ji aliyê çend komên folklorî ve hatin pêşkêşkirin. Armanc Şêran, Ark.